Serkeftin bo serê Çiyayê Garey ji bo azadkirina Hirça, jimareka zor ya rêkxiraw û jîngehparêz û kiçên pêşmerge amadeyî vê çalakiyê bibûn ku duwem car e ji layê rêkxirawa harîkarî Kurdî Emrîkî ve dihête encamdan. Ev ajalêt kîvî berew nemanê ne. Elhemdulîllah par me necaheteka mezin îna azadkirina wa şeş hirça il National Parkê li Çoman û em spasiya xelkê Çoman keyin heta nike hirçê di me diparastîne. Min peyama min bo xelkê dewroberê men devera Garey û va gund û nahiyê dewroberê ne hîvîdar im van ajala biparêzin. Sê hirç hatibûne amadekirin ku du ji wan hatine berdan li gupîtka Çiyayê Garey û şarezayên vî warî jî dibînin ku ev giyanewere dişên jiyana xwe di nava Çiyayê Gare de derbas bikin. Çiyayê Garê zorê milayim e çikî çendîn taybetmendiyê xwe hene. Ji wan me gelek şikeftê lê heye, me befra lê heye wek dê tevkarînan wek av û me gelek cûrê nebatat û yanî bijîn riwekî me yê hene li vêrî ku dişê tevkarînan wek xwarin. Belê me mişkileke dî heye, me mişkila gelek elametên elxamayê li vara heye bi rastî û me me metirsiya me pitir ya ji layê xelkî ve ye. Fermangeha Jîngeha Duhokê salane digel çend rêkxirawan xwarinê bo ajelên kîvî li Çiyayê Garey didanin da ku di werzê sarmayê de ji birsada nemirin. Ya fere em evî alifî bidanî çi bo hirça bitin yan bo hindek ajalê dî bitin yan bo balinda bitin, bêguman dê kartêkirineka baş hebitin jiyana wa dê ya parisî bitin. Êk ji wan hirçên hatîne berdan sê sal bû û ya bi du giyan bû. Ya sal û nîv jî nehate berdan. Lê ya şeş salî rengekê cêwaz xatira xwe ji amadebûya xwest. Her dikevin de Çiyayên Kurdistanê wargehek bû bo ajalên kîvî. Ji Evrûkeyê ve jî van hirça jiyanek anîn dest pê kir û hatine azadkirin û zivrîne wargehê xwe yê durist. Nêçîrvan Hisên Rûdaw, Çiyayê.